Silav. Ez xame me, êdî neşêm direwa li şairê xwe bikim. Dilê me yê pir rejvînê. Dilê me yê pir rejvînê. Dilê me yê pir rejvînê we pir kiriye ji kerb û kînê. Peyama mamosteyekê Dihokê ji bo desthilatê. Li bihara jiyê xwe xameyê wî pîr bûye. Azarên gelê xwe û dengê neraziyê mamostayan ji bo desthilateka ker û lal û kûre kirîne helbest û ciwan vehandiye. Ez Mêhvan Seîd Omer pitir tê me naskirin Mêhvan Berojkî ji dayik bûye sala 1986 li gundê Berojka Sehdûnî li devera Dûskîya ji dayik bûyme. Me di nava xwepîşandana de gelek şi'r û hîtafat û bijîn. Wî demê pêdivî bû me Hestê xwe wisa derbirîba beramberî evê zulmê. Eger em ji heş gula dikeyn, heş romansiyetê dikeyn, heş ciwaniyê dikeyn bes zulmeke wisa mezin hind karîgerî li me kir êdî di ciwaniya emrê xwe de em tenê behsê êş û jan û nexweşiyê xwe bikeyn. Ger kirm û kêz û mêş evrûke bibine serkêş peyda dibin derd û êş dixwin û dixwin û her dibêjin hêş. Wisa Em çi car naçîne pêş. Li cîhanê me namînin çi sang û kêş. Civak jî dê bîte gilêş. Wisa em çi car naçîne pêş. Seyr in, dîlî dikene mêş. Li cîhanê me namînin çi sang û kêş. Civak jî dê bîte gilêş. Di xwepîşandanên mamostan de li salên 2016 û 2018 û 2020 rolekî diyar hebû herdem pêşiya xirvebûna derdikeft û bi dengê xwe helbest û dirîşm bilind kirin û peyamên mamostayên nerazî û cada tore digihandine desthilata stemkar. Bese bese bê dengî. Bese bese bê dengî. Ribe moça heta kengî. Ribe moça heta kengî. 23 sê 2018 ez û Seydayê Bedel û digel komeka mamostayên dî bît navê hemiyal bîra min hebin Seydayê Dilovan bû Seydayê Beyar bû ew mecmueka mamostayên gelekê berkeftî bû me xirvebûn encam dan ew daxwaziyên xelkekî ew ê ku wat Ka çi di viya ji deselatê me bi şêwazê wekî posta yane hindek şi'r û helbest vehandin û bi şêwazekî me ew denge gihande deselatê. Yasa pilingekê har e, li ber derê kûçka serê mezin nirit, caran li jar û bê deselata dixurit. Bûdce, berîka wî sêgûşa Bermûda ye û her tiştî daîrît û ya vala ye, ez bêjim binê wê diriya ye. Welat deryayek e û Seyid Mîrî hemî ya firr kirî, ew çala may jî ji leş firûşa û mey ya pirr kirî. Dengdan, li bajêrê he dengdan e û ew kesê wênê wî bi stîna trafîkê ve evrûke destê hevwelatiya maçî diket, da sibe hemî Pêdwî maçî ken. Demê grûpek siwar çak bît ser yasayê û xwe sapandin destûrê wê bît, jiyan bi hemî ciwaniya xwe ve dê behît û hişik bît. Çirîska wijdanê jî dê gelek bişkûj û gencên vî welatî mîna mêvan berûşkî sojît. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihuk. Wefda Frêkên Bexdayê hetka we çû li dinyayê. We digot Kurdistana pês, mûçit me bînin bê rêz. We digot delîvênkarî me bi we nema bawerî. Zîka bînin paşkeftê, me nekin hevalin şikeftê.